Belê temaşevanê hêja niha di çarçivê rewşa Sûriyê de heta rewşa Rojhilata Navîn yekê ji hestiyartirîn pirs mijara Hesedê ye bi taybetî hesasiyetên Tirkiyê yên kûr sebaretî vê pirsê û teamula Şamê bêguman dîfaktoya nû gel Hesedê Bakurê Rojhilata Sûrî û bêguman xwasteka Hesedê jî. Êdî rewş çawa ye gel û wê çawa bête îdarekirin wê çarenivîsê deverê di çarçivê vê hestiyariyê de berevkî veçît. Qasim Ergon, şirovekarê siyasî li Stenbolê diyar me ye. Birêz Qasim, êvara te baş be. Êdî. Êvar baş, gelek memnûn. Spas. Êdî rewşa Bakurê Rojhilata Sûrî, Rojavayê Kurdistanê, Sûrî û Tirkiyê jî gelek hestiyar bûye. Mijar HSD ye. Bêguman. Êdî berpirsên Tirkiyê dibêjin HSD beşek li pkk pêwîste xwe fesih ke û çekên xwe dane. Ew jî dibêjin em cudayî ne, em xwe diparêzîn. Rewşa me jî gelek cudatir e. Tu çi dibînî gelo? Carek din êvar baş. Ez dibêjim mesele ji damezrandina dewleta Tirkiyê heya îro dewleta Tirkiyê di mesela Kurd û Kurdistanê de yek derhemekî siyaseta xwe negorandiye. Naxwazin li ti deverekî Kurd ti ti ew bi dest bixin yan ti destkeftin bi dest bixin heta ji bo bi dest bi dest nexin jî her cûre tekoşîn didin. Ev jî perçekî ji wî ye yanê Niha dewleta Tirkiyê zêdetir ser hesedê û mesela terorîzmê disekine. Wê wek dewletek wek rêxistinek terorîstî dibîne û girêdayê pkk dibîne. Pkk dewlet jî dizane, her kes jî dizane ewana ji xwe xwe fes kirin. Yanî pkk xwe fes kir. Dewleta Tirkiyê ji bo wan dibe terorîst bes ji bo Şara Colanî yanî ji bo wan nabe terorîst. Salek berê ew jî di Leysa terorîzê de, terorîzmê de û dewleta Tirkiyê bi xwe jî ji wan re her çiqa piştgiriya wan jî bike, wan wek terorîst dida danasîn. Niha li li Sûriyê dewleta Tirkiyê bi alîkariya Ocalanî dixwaze ko li wê derê eynî wek Tirkiyê yek dewletek, yek yek milet, yek al, yek bi her awayî yek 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 yanî tabî viya miletê Kurd bi salan e li wê derê tekoşîn dide yanî her çiqas Di nav PYD de ya jî KSD de grûb û kesên ku bixwazibin li gorî Ocalan û li gorî dewleta Tirkiyê çeka teslîm bikin û teslîmî Şamê bibin, entegreyê Şamê bibin hebin jî lê bi zehfîtî ew fikir niha ji aliyê Belê kewata rewş cuda ye birêz Qasim heta di nava artişa niha ya Sûriyê jî de gelek firqe hene, gelekî kên serbazî hene bi awayekî serbixwe. Tevlî bûne bi serbixwe digerin. Emşat e, memşat e û tiştê bi nav û nîşanên wisa wisa ne. Kewata gelo bo Tirkiye bi îsrar e ku Hesedê xwe fesil bike an heta dibêjî çekê xwe dane. Tu zanî jî Hesedê niha beşeke hevpeymaniya nêvdewletî ya dijî DAIŞ'e Emrîka berdewam piştevaniya wê dike. Berdewam jî seredana Hesekê bigoma Hesekê dike digel fermandarê wê dicive. Kewata nabeyna van herdûk arastan de gelo. Ya bi sanaha ye ewa Tirkiye dixwaze li ser erdê cê bê cê Na na ez ez bawer nakim eger bê bîra temaşevanê me û bê bîra we jî ji bo ba ji bo Başûrê Kurdistanê jî dewlet 30 sal berê eynî tişt digot. Digot em qebûl nakin li wê derê dewleteka di Îsraîla duyem çêdibe û nizam xetere ji bo me. Yanî ew gotinê Tirkiyê hatiye wê nuqteyê ku hema dibê em li wê derê çiqas di mesela Kurda de serkeftî bibin ji bo Kurd tu desthilatdarîkî bi dest nexin hatine wê nuqteyê. Tirkiye dewleta Tirkiyê dizane ku wê HSD jî dev ji çeka bernede û wê teslîmî Şara û Sûriyê Şamê nebe. Wana baş dizanin. Li gorî li gorî ez temaşe dikim yanî ew gefê wan û tehdîtê wan e ti pere nakin. Eger Kurd li wê derê Kurd yek rêz bin bi hev re, yek deng bin û bi hevpeymaniyê xwe re jî dewam bikin hevpeymaniya wan û peymanê wan, yanî bi Amerîka û Brîtanya û Fransa re têkiliyê wan berdewam bin, zaten ew ji xwe naxwazin û wê nehelin ku ew çek berdin. Ji ber ku ev 15 sal e ne ji bo xatirê dewleta Tirkiyê û Ocalan piştgiriya HSD'ê kirine li hemberê DAIŞ'ê ya jî ji bo tiştê din e. Yanî rast e Niha dewleta Tirkiyê ji bo siyaseta xwe yî navxwe û ji bo îknakirina kesên ku li pey Ocalanî diçin bike, ji wan re dibêje ev lêstikê emperyalîzmê ne, lêstikê Emerîkayê ne, lêstikê em bêjin Îsraîlê ne ji bo ku li wê derê mesela Kurd û Kurdistanê pûç bike û tune bike. Bes em hatine wî qenaetî ku wê Kurd li wê derê çekê xwe bernedin û wê Kê mayîn yanî li gorî ko tê axaftin û li gorî em dişopîn kê masî kê masî wê li wê derê Kewata birêz Qasim yanî Hesedê. Û berpirsên Rojava yên hemû aliyên siyasî qet bi awayekî fermî behsê cudabûnê nekiriye û dibêjin êdî Sûriya beriya 2011 mumkîn nîne careke din dubare bît. Ji ber ku pêwîst e di nava Sûriyê de sîstemeke deselatdariya hebît hemû pêkhatên Sûriyê li xwe bigirî nek wekû Elewiyan te dî çi bi serî îna çi bi serê Durziyan îna. Te got piştevaniyeke nêvdewletî heye kewata di çarçovê xwesteka Tirkiyê gefên Tirkiyê yên operasyoneke çek nehêne berdan û berdewamiya çekdarkirin û û bêguman piştevaniya HSD ji aliyê Amerîka hevpeymaniya nêvdewletî ve tu rewşê çawa dibînî gelo wê kîjan serkeve? Ez dibêjim divê Kurd jî pragmatîst bin dîtinê xwe de kî piştgiriya wan bike çi dewlet be çi çi dibe kî dibe şexis be dewlet be kî piştgiriya Kurda bike divê Kurd bi wan re dostaniyê bikin. Yanî mesela Tirkiye Tirkiye gefê xwe û bi tehdîta xwe wê nikaribe li wê derê tiştek bike. Eger ku karibiye heya niha jî kiribû. Tirkiye Cumhuriyetî bixwaze nexwaze wê li wê derê Bi alîkariya dostên Kurda, dewletên ku niha dinyayê tev îdare dikin, wê ew jî ji xwe re desthiladîkî bi dest bixin. Bira kesekî xeyal neke ku wê careka dinê li wê derê Sûriyeka Ereb yanî dewleteka Ereb, cumhuriyeteka Ereb a Sûriyê çêbibe. Li wê derê riya herî aşîtane, herî çareserî Yekîtiya Sûriyeyê ye lê ne ne merkezî yanî ne yek her her der ji merkezê ve yanî ademî merkeziyetî em jê re dibêjin her beşda her beşên Sûrî her kes mafê xwe kî netewî netewî kî dînî kî olî her kes divê mafê xwe bi dest bixe ya nexwe ew der wê hê gelek şer û pêvçûn tê de çêbibe ew jî wê zirarê Tirkiyê be. Belê. Asim Ergon, şirovekarê siyasî li Stenbol. Gelek spas. Spas ji bo we, gelek spas.